Serma û zivistan hêdî hêdî nêzîktir dibe. Êdî em ketine çileyê zivistanê. Em binêrin rewşa keş û hewayê çi guhertin bi ser de hatine. Ji Hewlêrê em dest pê dikin. Bêguman li Hewlêr herî zêde dibe 14 pileyên silîzî, herî kêm jî dadikeve jêr sifrê, biniya sifrê dibe sifir yek pileyê silîzî li paytexta Herêma Kurdistanê. Em ji Hewlêr derbasî bajarê Silêmanî dibin. Li Silêmanî 10 pile ne herî zêde, herî bilind, herî kêm jî dadikeve 0 4 pile yanî jêr sifrê dibe çar pileyên silîzî li bajarê Silêmaniyê. Bi rastî wê sermayeke zêde be dema ku dakeve bin sifrê. Li Duhokê 12 derece ne, 12 pileyên silîzî ne herî zêde, herî kêm jî weke Hewlêr dibe 0 1 pileyê silîzî li wî bajarê Başûrê Kurdistan. Kerkûk tê piştre 14 pileyên silîzî ne herî zêde, herî kêm jî dibe yek pileyên silîzî li Kerkûk hîna daneketiye biniya sifrê, di vê demê de mirov dikare bêje baş e. Helebçe 12 pileyên silîzî ne herî zêde, herî kêm li wir jî dibe 0 1 pileyên silîzî li wî bajarê Başûrê Kurdistanê. Dema ku 12 pile ne baş e, lê ku dakeve jêr sifrê agadarî xwe bin. Li Wan li Bakurê Kurdistanê yek pile ye herî zêde, yanî çiqas germ bibe ji sifrê xilas dibe, dibe yek pile, herî kêm jî ya hûn ê şok bibin lê dikeve 0 9 pileyên silîzî, sermayeke zêde li wî bajarê Bakurê Kurdistanê heye. Ew kesê ku biryar e biçine wir divê agahdarî wê rewşa keş û hewayê bin. Amed 9 pileyên silîzî ne herî zêde. Dema ku sar jî dibe herî kêm jî dadikeve jêr sifrê sê pile, 0 3 pileyên silîzî ne di dema sermayê de li Ameda Bakurê Kurdistanê. Mêrdîn 6 pileyên silîzî ne herî zêde. Mêrdîn ji Amedê sartir e ji ber ku bilind e. Herî kêm jî dadikeve jêr sifrê 0 5 pileyên silîzî ne bi şevan bi taybetî li bajarê Mêrdînê. Culemêrg sar e ew jî yek pileyê silîzî ye herî herî zêde weke bajarê Wanê, herî kêm jî 0 1 pileyê 0 11 pileyê silîzî ye li Culemêrgê 0 1. Bi rastî ecêb bû ji ber ku Culemêrg bi xwe devereke gelekî sar e li Bakurê Kurdistanê. Ruha 11 pileyên silîzî ne herî zêde, herî kêm jî yek pileya silîzî ye li wî bajarê Bakurê Kurdistanê. Êlih 9 pileyên silîzî ne herî germ, herî sar jî 0 4 pileyên silîzî ne li bajarê Êlihê li Bakurê Kurdistanê. Em derbasî Rojavayê Kurdistanê dibin. Li Kobanî 11 pileyên silîzî ne herî zêde, herî kêm jî 0 1 pileya silîzî ye li wî bajarê Rojavayê Kurdistanê. Ne xirab e, yanî dema ku 11 pile bin ne xirab e, lê 0 êdî serma dest pê dike. Li Qamişlo 12 pileyên silîzî ne, herî kêm jî dibe du pile, hîna daneketiye bin sifrê li bajarê Qamişlo mirov dikare bêje baş e. Efrîn 13 pileyên silîzî ne herî zêde, herî kêm jî sê pileyên silîzî ne li wî bajarê Rojavayê Kurdistanê. Mahabat li Rojhilatê Kurdistan sar bûye, herî zêde yek pileya silîzî ye, herî kêm jî dibe 0 10 pileyên silîzî ku ew jî sermayeke bi rastî zêde ye. Li Kirmaşan herî zêde 8 pileyên silîzî ne, herî kêm jî dikeve 0 6 pileyên silîzî. Hûn dibînin Rojhilatê Kurdistan li gorî perçeyên din sermaya wê zêdetir e li gorî van amarên ku em pêşkêş dikin. Sine herî zêde 6 pileyên silîzî ne, herî kêm dikeve 0 9 pileyên silîzî. Sermayeke zêde zêde ye. Urmiye herî zêde du pileyên silîzî ne, herî kêm jî ew jî dadikeve 0 9 pileyên silîzî li wî bajarê bi nav û deng yê Rojhilatê Kurdistanê. Rewşa keş û hewayê îro. bi vî awahî ye. Bi taybetî ew ên li Rojhilatê Kurdistan bi şev divê agadarî xwe bin ji ber ku zêde dadikeve bin sifrê.